Tevî pêşveçûnên pir li Cinefê, bi taybet piştî goşandeya rikberiyê gihişte navenda danûstandinan, lê tiştekî nû û giring di roja yekem ji wan danûstandinan de tune bû û tenê gef û tawanbar ji aliyê her du şandeyan ve navnîşana dest pêkê bû. Şandeyê netewên yekbûyî bo Sûriyê an jî navberê rejîmê û rikberiyê Stîvan Dîmistora ji aliyê xwe ve çavdêriyê li her du aliyan dike, Dago bighêje yek nerînê û ew yek di civîna wî ya li gel şandeya rikberiyê hate tekezkirin û tê de baweriya xwe bi berdewamiya danûstandinan danîşan nexwestin piştî helwesta erênî ya şandeya rikberiyê. Şandeyê Orient News bo Cinefê ragihand golû gorî bernameya îro ya civînan dê Dîmistora bi şandeyê rejîmê re bicive ew civîna got gereke doh li dar biketa lê rejîmê xwe dûr xist bêyî got sedema dûrxistinê were zelalkirin. Şandeyê Orient News da diyarkirin gomezinê şandeya rikberiyê û nûnerê Artêşa El-Islam Mehmed Alûş îrodanê nîvro gihişte Cinefê û tevî şandeya rikberiyê bû û wisa dê ew kesayetiyên got qedexe li ser beşdarbûna wan hebû dê bi fermî tevî civînên Cinefê bibin û ew yek tekez bû piştî got Mosko jî helwesta xwe guhert û îro di rêya daxuyaniyeke fermî re got got ti xemtineye eger nûnerên Artêşa El-Islam û yên Ehrar Eş-Şam beşdarî civînên Cinefê bibin. Helwestên erênî û hêviyên encaman robro xurtir dibin, nexwestin piştî nêzîkbûna di navbera Mosko Washingtonê de, çimkî ew jî îro li ser bidawîkirina cenga Sûriyê û çareseriya dosya wê tekez dikin. Xala herî giring û aliyên civînê di destpêkê de li ser tekez dikin ew e şikandina dorpêça li ser sivîlan û serbestberdana girtiyên li ba rejîmê.